Abdurrahman Temel Semavî, Abdurrahîm Temel Semavî, siyasetmedar û lêkolîner ji Enqerê li gel min e. Kek Abdurrahîm tu bi xêr hatî. Tu agahdarî gelek tiştan î. Yanî ez vê bêjim. Gelek tiştên ku gelek kes nizanin li cem te hene Kek Abdurrahîm. Min hez kir destpêkê vê pirs bikim. Tê çaverêkirin Ocalan, Serokê pkk Abdullah Ocalan kengî peyama ku her kes li bendê ye bide? Berî wê, berî wê ez dixwazim çend bersivê di ji we re bêjim. Qederê du sê meh berê min ev beyanatek dabû, min gotibû şeş vîdeo vîdeoyê Ocalan hene. Yek ji bo gel e, yek ji bo Erdogan e, yek ji bo Bahçelî ye. Her vîdeoyekî musteqîl ji we re şandiyê. Ew vîdeo di distê hem demê de ye hem di distê dewletê de ye. Bes ev vîdeo nanîn pêşiya gel nanîn. Vîdeo kek Ebdurehîm, vîdeo hazir in yanî? Yanî vîdeo hatine qeyd Tomarkirin. Vîdeo hazir in. Aha. Belê, vîdeo hazir in. Danûstendinê Ocalan û Mazlûm Ebdî jî îrtîbata wan bi hev re çêbûyê û danûstendinê wan Ocalan û û şertê Ewropa jî danûstendinê wan bi hev re çêbûyê û ê Kandîlê jî danûstendinê wan bi hev re çêbûyê. Bes Örgüt çi dixwazê? Dixwazê dewlet vêna yeşkere bike. Yanî dewlet vêna bîne ziman. Yanî va em bûne muxatab. Ez gerek yek bek yek bi yek pirs bikim kek Ebdurehîm deqeyekê. Vî şeş vîdeo Ocalan şeş vîdeo hazir kirine her vîdeoyeke taybet ji bo aliyekî ye. Lê lê kengî wê wan vîdeoyan belav bike ne diyar e? Yanî ew belavkirina wan ne piçekî ev heyeta demê partiya demê Ku çûna hatina wan çêbû, wan piçekî texirandin. Ji ber ku texirandin, ji ber çi texirandin? Li miqabil dewletê dixwazin mewzî, hinek mewziya bistînin. Feqet dewlet firsetê nade wan. Dewleta Tirkî bi vê firsetê nade wan. Divê şertê me û mutabaqata men û Ocalan a li ser vî esasî ye û ji vî esasî pê ve em tawîzê nadin. Yanî em Firsetê nadin kesî. Baş e. Kes divê. Aha. Ocalan Kek Ebdurrehîm. Ocalan wê çi bixwaze di wan vîdeoyan de? Xwestina wî ji hizba wî ye, ji partiya wî ye, ji PKK ye. Xwestina wî dibêje ev 40 sal zêdetir mucadela ku me bi çeka daye, wextê wê qediyaye. Niha du rê li ber me ne. Ya jî ya em ê bibin xulamê emperyalîsta dewam bikin, bibin bekçiyê wan li Rojava û li vir de û li vir de, ya jî em ê bi dewleta Tirkiyê re û bi qewmê Rojhilata Navîn re, bi hikûmeta Şamê re, bi yek Herêma Kurdistanê re em ê tifaqeke nû ava bikin. Ji van her duwa, her du rê li pêşiya me ne, îca ez riya duduwa tercîh dikim û ez dibê dema çekdarî xilas bû, Divê em xwe fesih bikin û bi hukmekî hiqûqî û demokrasî û siyasî em keda xwe dewam bikin. Li ser vê disekinê. Baş e. Wî ev e. Xwestina wî. Beramberî vê wê çi ji Tirkiyê bixwaze Ocalan? Xwestina wî Tirka ji hev sadece li ser mesela demokrasî de îtîfaqa wan hatiye avakirin. Li ser mesela ziman, li ser mesela destûr, Destûr wê bê guhertin di wextekî nêzîk di sala pêşiya me de. Berî bi sê meha min dîsa beyanatek dabû Rûdawê û hûn pir baş dizanin. Projeyek di hundirê pênc sala de wê bê avakirin. Ev proje di nav dewletê de zaten hatiye hazirkirin. Ev proje çi ye? Îtîfaqa Qewmê Rojhilata Navîn ku nû ava bikin. Navê wê federalîzm bê, konfederalîzm bê ew ne hewqasî ne muhîm e. Wê muzakere bên bên ser masê, wê muzakere biqedin. Piştî wê du sala, sê sala li ser vêna wê destûrê van dewleta jî bê guhertin. Ê dewleta Sûrî jî, dewleta Tirkî jî destûrê wê jî wê bê guhertin. Û mumkin e di hundirê vê salê de Kurdistana Herem yanî Başûr serxwebûna xwe azad bike, em dibêjin bağımsızlık, mimkun e haziriya vê jî bê kirin û di vê îtîfaqa Ocalan û dewletê de şertekî wî nidî heye. Aslında kes vêna hêvî nake. Ew çi ye şert? Garantoriya Kak Mesûd Barzanî dixwazî. Aha. Erdogan Erdogan Na Erdogan jî vêna qebûl dike. Erdogan jî qebûl dike bes Erdogan dibêje garantoriya Kak Mesûd li ser Rojava jî ez dixwazim hukmê wî hebe û li ser mesela çareserkirina Baş. Kurdistanê tevî jî hukmê wî hebin. Çunkî Kak Serokkomarê Tirkiyê Erdogan zêde zêde bi Kak Mesûd bahwer e. Danûstandinê wanî sala hene hûn pir dizanin. Êce Ocalan jî vêna dixwaze. Ocalan ser vê îtîfaqê de ji ber ku zor li li heyeta demê kirin ku heta hûn şêwra Kak Mesûd ji min re neynin van beyanatê min Baş. Tehîr bikin. Baş. Kak Kak Abdurrahim tiştekî din girîng e. Te demê hevdîtina Kak Mesûd dûdirêj kir. Baş e. Te te berî niha tiştek got balkêş bû ji bo min. Te got diyaloga Abdullah Ocalan û Mezlûm Ebdî çêbûye. Belê. Çawa çêbûye? Bi kê re Mezlûm bi çi awahî çêbûye? Ez dixwazim bizanibim bi rastî ji ber ku Mezlûm Mezlûm Ebdî Kak Ebdurehîm Mezlûm Ebdî di hemû hevpeyvînên xwe de dibêje ku ew li bendê ne di vê mehê de Ocalan peyamekê bide û peyama Ocalan wê tesîra wê bandora wê rasterast li ser Rojavayê Kurdistanê hebe. Lê lê nabêje ku diyaloga wî û Ocalan çêbûye. Na wêna ji ber çi eşkere nakir? Aslında dibêjin di bin çava de, di bin desta de danûstendinê me çêbûn. Eşkere nakir. Dixwaze dewleta Tirkî bike muxatab ji xwe re. Yanî ev zimanekî dîplomasî ye. Di vê noqteyê de vî zimanê dîplomasî bi kar tîne Mazlûm Ebdî. Feqet dewleta Tirkî jî giraniya xwe dilîzê û wê giraniya xwe muhafize dike. Yani heta noqtakê jî mirov ji her du aliya re hurmetê gerek mirov bike, bi sebir li çareseriyê bigerê. Em em di wê noqteyê de ji her du aliya re hurmetê dikin ma rastî. Dibe ku yani Kurd vê dixwazin bêguman. Dibe ku rojekê em Mezlûm Ebdî li Tirkiyê bibînin ku hevdîtinan li gel berpirsên bilind yên Tirkiyê pêk bîne? Aynen. Yani di demekê sala 2013 di 14 de Salih Müslim jî min min bi xwe ew anî heta Ankara. Yani ev ne tiştekî zehmet e. Dibê tabî yani. Baş e kak Abdurrahim. Tu binêre ev tiştên muhîm in, girîng in. Tu amadeyî bibî navbênkarek di navbera Recep Tayyip Erdogan û Mezlûm Ebdî de? Dikarî yan jî? Belê belê ez amade me. Sadece ne di neqebêna Mezlûm Ebdî û ez Mezlûm di neqebêna PKK û Erdogan de û a şerqê Ewropa jî ez her daîm amade me ji wê re. Qet tu daxwaz ji te hatiye kirin di vî warî de? Ez niha naxwazim bînim ziman a rastî, berî heyeta demê têkeve holê hepkî xebatê men hebû. Bes wexta heyeta demê ket holê em li sînorê xwe me muhafize kir, em li alîkî rûniştin. Yanî me got ka em sebir bikin bê wê çawa bikin. A yanî tu tu rûniştî lê tu amade yî hazir î careke din rabî ser piyan dest bi kar bikî? Ez hazir im. Her hewayê ez hazir im. Baş e meselen Lê çareseriya vê goşer biqedê û îtîfaqek mezin ku Rojhilata Navîn 60 70 milyon Kurd çiqas hebin hinek dibêjin 70 li gor min 60 milyon zêdetir in. Îtîfaqa dewleta Tirka û a Şamê û a Hewlêr û a Silêmaniyê îtîfaqek mezin Di hukmê destûrî de û edaletê de di hukmê yapiya federatîf de îtîfaqek mezin çêbibe ez her bi her hawayî ez amade me ji vê îtîfaqê re ez çûnhatinê Baş e. Mazlûm Ebdî her demê dibêje ew amade ne li gel Tirkî dest bi diyalogê bikin û bidin û bistînin û şer naxwazin bi rastî. Tirkiye çima ne amade ye Kak Ebdurehîm? Aslında Tirkî amade ye bes tecrûba Tirkî çêbûye. Tecrûba wê çi ye? Dibê sala 2011, 13, 12, 13 me çareseriyê em li ser çareseriyê disekinîn û me heta ji destê me hat. Me çavê xwe ji gelek tiştan re girt. Wan çi kir? Di wê noqteyê de wan li Nisêbîn û li Şirnex û li Cizîrê û li Diyarbekir hendek kolan û bajarê me kirin yanî dixistin bin bomba. Em vê neqlê çavê xwe ji war nagirin. Heta mesele çareser nebê, nerê yanî gotina dawî neyê avakirin, gav avêtina dawî neyê avakirin em vê neqlê çavê xwe ji war re nagirin. Êca gelek hunermendê me, kurdê me pirsa ji me dikin, dibê madem ev li ser çareserî hûn disekinin, çima dewleta Tirk hicûmî Rojava dike? Ya çavê xwe nema digirin. Dibê em hicûm yanî em tedbîra xwe nestînin wê ew danistandinê xwe û Amerîka bêhtir bi quwet bikin. Wê sînorê xwe bêhtir geş bikin. Ev ji ber vê yekê bi dewleta Tirka li gor nerîna xwe tedbîra xwe distîne. Heta kengî ev êriş wê berdewam bikin li gor nerîna te? Heta gotina bersiva mesaja Ocalan Bê holê wê ev şer jî biqedê. Yanî tu dibêjî kak Abdurehîm tecrûba te heye tu dibêjî piştî mesaja Ocalan were dayîn wê gelek pirsgirêk çareser bibin? Wê dor bê dora ser masê. Mesela çeka wê biqedê. Ê baş e meselen tiştekî ku yek ji wan ez im xelk meraq dike ev kesên bi hezaran gerîla hene kak Abdurehîm çekên xwe deynin wê biçin ku derê wê çi bibe yanî wê çekên xwe bidin kê? Nêzîka salekê wê çekê xwe deynin ew jî proja wan hatiye hazirkirin nêzîka heta salekê sal û nîvekê wê li Dohok û li Erbîl û li Zaxoyê cih bistînin û dûre haziriya qanûn û destûrê bê kirin pê bê wê heme vegerin welat. Aha yanî ev prose tu dibêjî Başûrê Kurdistanê jî tê de ye. Tê de ye erê. Garantoriya Kak Mesûd dixwazin. Her du alî jî dixwazin. PKK qebûl dike? Yani mebesta min PKK dibêjim yani PKK ya PKK ya ku niha sîlah di dest de ye, çek di dest de ye. Öcalan qebûl dike. Piştî ku mesaja Öcalan hat holê, hat ziman, ez ez texmîn nakim ku PKK jê re astengê derxîne. Ez wê wê texmînê nabînim. Yani çünkü gel wexta mantiq û stratejiya Öcalan fam bike, çend heb serokê ku li pêşiya PKK ne îro em bibêjin wek Cemîl Bayik, wek Qereyilan, ewana zêde astengî naxwazin derxînin. Yani nikarin derxînin vê nexlê. Baş e, piştre tu dibêjî statuyek ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çêbibe piştî banga Ocalan? Belê. Sadece ne Rojavayê Kurdistan. Ji Rojhilat re tevî wê statûk nû bê avakirin. Ev jî hukmê wê di hundirê 5 sala de min got. Min Texmînên kek Abdurrehîm. Ev texmînên texmînên te ne? Texmînên te ne? Ev texmînên Sûrî berî hemû tiştî min Di Rûdawê de me ev müjde nedabû, me ev mizgînî nedabûn, min negot. Ê min got ez xwest bizanim evane evane şîrove ne? Ev şîrove ye yan jî texmîn in yanî mebesta min piştî banga Ocalan. Proje ye. Proje ye? Ne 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 texmîn ne çike proje ye. Proje mezin e yani. Yanî wê demê wê Tirkiye statûya Rojavayê Kurdistanê qebûl bike, bipejirîne. Rojava na. Yekîtiya Kurdistan û Bakur û hesabê Rojhilat wê bê kirin ema ev ne bi çeka bi hukmê siyasî û demokrasî wê bê ziman wê bi muzakerê ava bibe. Kêfxweş bûm, gelekî spas tu bûyî mîvanê min. Abdurrahîm Temel Semavî, siyasetmedar û lêkolînerê Kurd ji Anqerê.